Erê paya bilind te bo çi rê girtiye? Bêje serbazên xwe rêkê vekin. Êk cara dî bi tenê hîn va karên xirab di nav bajarî de bikin. Şîrê min dişîna asmanê min hewe siza der. Dubare neke ev be. Tu têgihiştî ka min çi got? Perestgeha Amonî nahêlêtin ev kêmkirine bê beramber biçîtin. Ev ê axiftinê bikeyne Elixmahoy û bêje eger ew dest û pê serbazê xwe yê perestgeha Amonî kurt neket, paşinkê li wî demî dê bînît ka ez dê çawa dest û pê wana kurt kem. Dê zî nemîne li vêrê. Tu çê nike biçî. Ya pêzî bû li ser min ez wan serbazên pîsên perestgehê bi aqil bêxim. Çimkî ewana gelek zêde gavî kirin. Erê tu bêjî ez jî wekî te rojekê zîrek bim bi şerkirina şîrî? Bo çi ne? Eger te dil ser hebit, tenê ya li ser te pêdiviye tu biçe dev Rodamonî û ew çê te fêrî hunerê şerê bike. Paya bilind bû dîfat bitin destîrê werbigrît bo amadebûnê di nav koşka min hewtibê siyê de. Herê sax bi dadweriyekê Misrê û xelkê Misrê xweş divî, Xwedawendê kurê Xwedawendê paye bilind em min hewtib. Tu jî her bijî serwerê Misrê rêzdar Pûtîfar. Pûtîfar? Belê rêzdarê hêja. Erê te li van dumahiya seredana cihê Xwedawenda kiriye? Ka bêje min. Hindî ku paye bilind em min hewtib yê sax bît kes neşib çite cihê min jî li bona Xwedawendî. Ez wesa hazir dikem ku Xwedawenda hemiya xwe kom kirî û ev kurkeyê çêkirî û paşî bû tê kiriye diyarî. Erê ev e kî ye? Ew harîkar û hevalê min e û li vê dumahiyê min ê kirî. Te got hevalê te? Pûtîvar. Erê tu ziviriye zarokîniya xwe yan te dit tu li gel zaroka bigerî rêzdar? Rast e ew biçik diyar diket, belê payê mezin e. Û bo çûnê di başî tên û yê zana ye. Erê ew çi zana ye yê ku nezanîtin xwe bo mezinekê Misrê biçemînîtin? Hêşta derfet bo çênebûye ev ê çenda hev zanit paye bilind. Hêvî dikem lê bibore. Ka bêje min, navê te çi ye? Yûsif e paye bilind. Belê Xudanê min di koçkê de dibêjine min Yûzersîf li ser zimanê Misrî ya. Navê Yûsif navekî ebrandî ye ey payeyê bilind, anku ramana wî mirovekî xemkîn e. Nav çavêt vî kurî nadiyar ken ku ê xemgîn e. Navê Yuzarsîf dê gelek ji vî kurî hêtin. Baş e Yuzarsîf. Rêzdar Potîfarê gotî ew gelekê zana ye. Ka bêje min tu çawa mezinatiya Misrê dibînî? Ez dibînim kombûneke wisa mezin de axiftin bo min nakevî. Belê heke rêzdarê min daxwazê biket, ez ê çima axivim? Mezinî û bilindahiya welatê Misirê çendek tiştê sêr derdikevît û bîra min diînît bêhna çiyayê bilind û nihalên mezin. Belê pa pesira min deşteka tijî keskatî, baştir e ji çiyayekê bilind yê ku bê şînkatî da ku giyandar jî bişin lê bijîn. Erê ji rasta tu mezinahî û bilindiya Misrê wekî çiyayê bilind bînî? Wekî te gotî paye bilind. Belê pa geleka cane eger ew çiya berev hejariya bêzara ve bêt. Dest xweş. Dast xweş Yuzarsî. Te bo me diyar kir ku balavonkên rêzdar Pûtîvarî ne ji qesta bûn. Ez dibînim ev xwe çemandine ne ya cane bû cenabê şahî. Her kesekê xwîna xwedawenda hebî ew xwe naçemînit bû bendên xwe. Ev çenda çi bû ne bi destê min bû. Ez wekî pêşkêşkerekî lê hatim. Erê rêzdar Pûtîvar hatiye vêrê da ku harîkarê xwe yê nî bû me bide te Niyasîn? Nexêr hêja û rêzdarê min. Ez nehatime vêrê da bo te zordarî û dirindatiya leşkerê Amûnî di hemî roja de diyar kem. Karê wayê boye ew hemî roja nexweşiya û têkdanê di nav bajêrî de peyda diken. Bê ku xwe ew hizrê bo kesekî biken yan jî pêgirî bi rênma û yasayên Misrê biken. Leşkerê Amûnî zordariya xwe dirêj kir. Û tirsa min a şemiya mezintir ew e ku ew kar ken ji bo nehêlan û guhorîna sîstemê hikûmeta Misrê. Bersîngirtina Amûnî û perestgehê goriyeke mezin e. Belê pa kahin û Amûn ne êk dest in. Pêgiriya me bi rênmayên Amûnî. Pêdivî em hemî wan kahina siza deng evên karên xirab û nebaş dikin. Belê pa min nevêtin ez lezê bikem. Min bi wana nexşeyekê başê hey. Ta ku ew dem têtin, pêdiviye li ser te tu li ber sîngê wan birawestî, wekî min gotiye te ji bîr nekî. Te mafî heye tu şanaziyê vî kurkî bey. Bi rastî jî kurkekê gelekê têgihiştiye. Spasdarê te me paye bilind. Min kes wekî te zîrek neyêtiye li fiyalatî. Şereke mezin li ber singê me heye. Xwe baş berhev kin. Di nav hemî xelkî de û li pêş çavê wan e ewî ez dana me ber qamçiya. Xwe dana ne ser û çavê min jî. Eger ez cihê Potîfarî ba me, ez da fermandên serbazê bi kêr nehatî kujim. Yên wekî te. Belê pa Potîfarî zoliyeka mezin li min kir. Eger bes min zanîba ew ê li hêviya vê çendê. Tu dizanî min çi derfet nedane wî. Ew yê bêhêz e û neşêtin çi caran li beramberê min bi rastî tin. Ber derê xaniyê xudanê xwe tu şêr î, lê bi tenê rîviyekî li beramber Potîfar î. Ji van piropakinda vebe, bo min bêje ka em çi bikeyn. Ez wekî gustîrkekê me destê hewe da û her tiştê we bivêt ez ê bo we dikem. Tu bo çi pisyarê ji min dikey? Ma ez çi zanim em dê çi li wî keyn? Min çi guman tê de nînin ku Potîfarî û serokê xwe dijminatiya bo xwedawendên me heye û bi taybet xwedawendê me Amûnî. Belê pa ez xwe jî nizanim ka ez şêm çi bikem. Ev çende pêdivî hizirkirinê nîne. Ew pêdivî sizayeke tund in. Erê bêje min ew kedê ji dwana siza det. Tu yan jî serbazên te yê bi kêf çi nehatî. Eger min gelek serbaz û zalam hebane, ez do bajêrê te ji pîsatiya em min hewtibî paqij kem. Eger ji rasta tu xudanê xwe vê çendê bayî, da ev rûke bo me diyar key. Potîvar û serok Emin Hewtib yê li gopîtka hêz û şiyanên xwe û neya misûger e ka dê serkeftin behra kê bî. Eger me agirê şerî helda navbera perestgehê û desthilatê de, dibît em bişkê. Vê caya pêtiviye em xwe digel wan a biguncînîn û berê xwe bideyne delîvekê da tola xwe lê vekeyn. Ma tu ne digel min î? Rodamûn. Belê paya bilind. Yûzersîf kesekê xudan şiyan û pêz û çeleng e. Ewî fêr ke. Û bila bi ciwantirîn şêwe hunerê şerî bizanît. Çiya pêviyê ez bikem rêzdar Potîvar? Rêzdar Potîvarî ji te divêtin tu hemî hunerê şerî nîşa Yûzarsîfî bidey. Şerf şîrî, rim havêtin û nîşa Yûzarsîfî jî bide ka dê çawa şêtil hespî siyar bît û yê piştrast be zehmeta te li ber avê de naçît Rodamon. Ez dê hemî şiyanê di xwe me zêxim da hunerê şerî nîşa wî bidem. Tu ji vê çendê netirse. Were şêrê min.